Kek ez hez dikim hinekî behsa çanda vî gundî ji tu me re bikî. Wele çanda gundan zaten me ya xwe bêlî ye. Çanda me mesela niha îşte ewê da ser çanda Kurda were îşte neolîtîkê da îşte ewê da tê. Eynî em çanda xwe ya neolîtîkê devam dikin. Ana mesela îşte kelêkirina heyvanê îşte bêje neolîtîkê de hatiye niha jî em vir devam dikin. Mesela em qazin cem hene mirîşka xwe dikin vî gundî de mesela dewar heye pez heye awa çanda xwe devam dike. Ondan sonra işte zivistana xwe hinekî ew ê bi gunda. Zivistana xwe hinekî zehmetî ama hîn dibe merî na mesela merî derve de were wan re hinekî zehmetî zor tê ama jiyana gunda pir xweş e. Na jiyana gunda jiyana bajara rindtir e. Jiyana gunda çima ya bajara rindtir e? Ê bajara te mesela Gê kirine bêton, gê kirine yanê tê de jiyana be, tavayê navînê, tu axê navînê, xwezayê navînê tê de dizanî kî ê tu ya gunda asa nîne, ya gunda mesela tê de tu dinêrî ya gunda de xwe re nav xwezayê de jiyan dikî. Bihara xwe pir xweş ê, zivistana xwe jî mesela me re xweş ê, xweş tê. Wele ez demê çim mesela miletê me yê Kurd yek çûne îşte gunda derketine çûne metropola Dinêrim hinekî wana şima têne. Çimkî wira jiya nema yê tena binêrê nav vir de mesela na metropola de bê ewa de her tişt palî kiriye na her tişt palî biye jiyanê jiyana be ema gund disa nîne gunda de şîrê te be penîrê te be rûnê te be gibê pere hêkê te be mirîşkê te be goştê te gibê pere xwe re ew dikê yanê da yanê her turdî gunda jiyana xwe dikarî bide ew kirinê ema Metropolê mezin de bajarê de nikarî bide kirinê. Bajarê tu dinêrî, bajarê mesela kirê wana dinêrî, kira, doğalgaz nizam çi binî dernakeve. Gund san nîye, gund rind e. Ez xwe jiyanê ewê de bûm, ez heft sal ez zîndanê de bûm, derketim. Yanê jiyana gund gerçekten min dît yanê hinekî hatiye guherandinê ama jiyana gund pir xweş e. Ez hinek hez dikim te got min bîra gund jî kir û xwezayê vî gundî jî xwes e. Gelo ew ji daweta gundî xweziya xweziya vê gundî pir xweş e. Bihara xwe heye, bihara xwe berî hez nake mesela were bavira ew ê bajarê Serhedê yê Erdexan ama ew ê serma xwe zêde ye zivistanê. Bihara xwe pir xweş e, bihara xwe jî ew ê bihara xwe zêde ew nabe. Merî ça bêje mîna zozana ye. Ne zêde germ e yanê ne jî zêde sar e. Lê zozanê vî gundî jî hene, biharê diçine zozan. He biharê diçin zozan. Gund jî gund jî notanê zozana ya gundê. Gund mîna zozan ama zozanê me xwe hene mesela ew ê xwe re nav gunda zozan nîbe dike dewa heyvanê milet yanê ajal majalê milet dike nava ewê dabe ajal nava îşte nava erazî mileta nabe mecbûr bûyî em diçine diçine zozana. Ava gunda jî mesela gundekî welatparêz e gundekî Baş e wî alî de merî bêje 21 vî ew de vira mesela Xoçwan e 21 gundê Xoçwan yenê a 21 hev gundê xwe jî Kurd in yanê ge welatparêz in. Evan gunda gundekî welatparêz in gundê. Wel jiyana gunda merî bêje yanê jiyana gunda gerçekten xweş e yanê ava xwe bêje ava xwe vira bol ez yanê zehf e ava xwe. A avê me hundir de ne. A yanê vira Her tiştê xwe Çem ji nav gunda heye? Çemê me ji awirê awe berf na ser ewe çem çemê me ji dikişe. Çem heye. Yêra mala te xwe jî rind e ha berf jî çem derbas. He yêra. Belê berfê nayê xuya ama. Na şûna şûna mala me xweş e awira mesela na berf nîbî awira çem çemê me dikişin zozanê me ji awê derê ne mesela xweş e. Em bi vira ji mesela heyvana xwe dikin, ajala dewara xwe dikin. Wa jî baş e. Yanê jiyana gunda yanê xweş e. Ya bajara ya ewa rindtir e ya bajara xweştir e. Xwişka Elîf, em hez dikin hinek tu behsa karê xwe bikî. Gelo çend çêlekî te hene? 15 çêlekî me hene. Tu wan çêleka gelo royê çend cara didoşî? Royê du cara didoşin. Saet çenda de? Wê sibêziya saet hefta de didoşin, êvara jî pênca de didoşin. Hefta de tu radûyî, te got çend çêlek? Rabin em saet şeşa radibin heta axirê xwe pa dikin, axpinê derdixin, alfê wan didinê, pey re didoşin. Saet hefta da çêlika didoşin, êvara jî pênca didoşin. Te got çend çêlek in bîr min? 15 çêlek. 15 çêleka tu tena didoşî? Erê tenê didoşim. Lê tu jineke wê xurt î jî ha. Roya du cara tu 15 çêleka didoşî, lê gunda navê çêleka ye, navê çêlekê te jî hene? Navê çêlekê min hene. Navê yekî çiçek dane, navê yekî çîmen dane, navê yekî ondan sonra böcek dane. Ez nizanim kufet o qal nav lê dikinî. Navê golkê te jî hene? Daydin navê golka jî hene, na şu an kufet daydin, ez acê tinim. Ez navê navekî bime golkê te. Bax bîr neke. Ayî golkê te yî hanê zer belek, navê wî Emer e. Jê re bê Emer. Erê çeto dibî bila hesabê. Navê bide Emer. Lê naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Ya te ji xalê te ji razî be. Xalê Yavuz, nika em hatine nav gundê bernameyekî dikişînin em hez dikin Xalê Yavuz nas bikin gelo Xalê Yavuz vî gundî de çi dike? Ez malcîtiyê dikim, haywancîtiyê dikim, reşberiyê dikin. Tiştekî jî gelirekî jî hilnadim. Em ji ku derkeve herin kulfetê min gihî Stenbolê ne. Aha be em ê jî bira bihêlin derke herin. Hema tu hevjina xwe têna vir de ma? Aynen, aynen. He he em tenê. Lê xalo ez hez dikim hinek tu me re besa gundê Hec Elkî. Gelo ev gundekî çan e? Cînartî vî gundî de heye tune? He, he. Tu herî berderekî mêvandarî hez dike. Her kes hez dike vî şixulî. A tu niha vira dikarin em nî jî te din, ava jî te din. Yanî dikarî tu vira deh roj bisekinî. Dikarî bisekinî yanî. Lê yanî rê bixetime em xwe vir de bimînin em ê xuya bin ha vî gundî de. Na. Yosê berî mêdin? Na, na em kes berî kesî na. Em, em yardım sevenin, misafira hez dikin. Em her kesî hez dikin. Cihê her kesî ser çavê me. Lê xalo vî gundî xwe eynî bezemî ji zozana dibe. Lê dibêjin zozan jî. Zozanê me ji ewra du kîlometre sê kîlometre jorê. Wextê zozana çi çax em wan wan wexta de. Yedincayî. Yedincayî. Hefta tirmeyê de. Em ê wê çayê belkî bêne zozanê we jî. Bûyr bûyr wer lê ser çava. Lê ku em bêne zozanê hûn ê me re çi çêkin? Em were peza şerjêkin, dewara şerjêkin. Em dikarin bikin ya jî dikarin bikin. Were ez koma xwe re dojim ha wextê zozana de em herin. Bûyr. Xaloyê me re pezek şêrjê. Aynen aynen em bi pezek şerjêkin. Lê ku hûn diçine zozana ha carna xwe re kulama dojin, daet dojin. Dibêjin daeta jî dibênê, kulama jî dibênê, bergamînê jî dibênê, dibênê dibênê. Lê xalo tu nik bezemîş yek laqirdi jî dij doya. Evet, e dibin, e dibin dibin. Gundî gundî. Gundî gere usane, laqirdiya dikin. Tu tu xwe tu xwe. Ez Tu mirovê kenî ya. Eh merivê kenî me dikenim ez me dikenim. Lê xalo ez te re tiştek bêjim gunda ha şîn şayîk çêbe alîkariyê di nehevde. Ha ya da pir miletê me yardımseven e diçin tênê heftekî yanê nan man didin. Xatiye Güzel. Em hinekî hez dikin Xatiye Güzel gelo emir ça derbas kir vî gundî de hinekî bes em xweşiya emrê xwe kir. Qîza çere baş me bûka heceliya me ew ji nêzî me ne. An 30 sale tevî malê mam ava mala ser malê mamê. Girin derbas kir xezûrê min axa bû axatî dikir her kes dihat diçû nêvan nan av Rêwî recal asa givira bû. A gi çûnê ya xwe ayê min jî sê kufet çar kufetê min hene sê gede keşkekê gi çûnê Îstemolê qezenc kar qezenc hebe ew ê qe neçûyane ey xwe re cemê biyan me êvra xwe re xanî çêkirana em ê cemê biseniyana. Îcar kar tune qezenc tune em çi bikirin. Lê manê. Tu hevserê xwe ve tenê mane ne wisa? Yek jî reşberekî me mayî. Lê Xetê tu diçî cem zarokê xwe tê? Lê ez diçim ez a vê biharê çûm du meyan mam. Her payîza diçim bihara tênê qaze, deware, çêlik, şîr, şujî em. Lê Xetê te got ez qîza Çelebaşî me, bûka vî gundî me. Lê tu daweta de em dinêrin ku berê van dere ku dawet çêdibûn xizan gava dawet dibûn. Tu hez em hez dikin hinek tu behsa wê rojê bikî. Gelo tu ça siyar kirin an ne? Em jî em texsî vatin. Hala sira min de xezeng tinê bûn. Em texsî vatin. Rind Van dera jî van dera jî dicin berê Serhedê hinekî ku siyar dibûn ku zava derdikete ser xêniyê. He tune sêv sêv davîtin jor de. Davît yê me jî yê me jî avît yê me jî ser xênî bû. Serê te ket nebû? Na na serê min neket. No. Qeymîşî te nekiriye ma rind kiriye avîtiye cikî din. Cikî din avîtiye cikî din ê şênlixa berê daha pir bû. Yê na digî saloniyê nan tune av tune a diçin hema tîşkekî saza xwe lê dixinê tênê. Yê berê gi dönêr daydinî nan av hurmet. Hurmeta berî daha rind bû. Samîmatî bû daha rind bû. Te xêlî xêlî da ser. Na na gelnix ez ji gelnixê hat. Wale hala gelnixê. Wê çayê hew gel. Da teze kurê min zewiciyê a çar salê. Qîza min ku gedekî min va jî nîşanlînê a yekî min ji biçûkê. Tu cîvanê? Hala dixwînê herî dala ez. Lê zarok zarok tênê vira zarokê tê. Wextekî boy gerê tênê a ew jî qeda hez nakim bênî jî. Tune divê gund notaberî nê nîne daha nexweşê. Lê xezayê gundê wê jî rind in notanî zozan e dibêjin zozan jî heye. Ma bavê min gundê me va tever diçin zozana. Wana tever diçin zozana. Xaska tu rûk bî em herine ma bavê xwe. Ya me heye bavê me heye. Wana Belkî ez werim em herine ma gundê ma bavê. Gundê ma bavê min wana pir xweş. Gelo emir vî gundî de ça derbas bû? Emir daha çû daha ça eger kî şukur hebûnê da eger şukur tunebûnê da eger da isa emir çû. Hema emrê te emrê te hemû vî gundî de derbas bû? Erê. Tu qîza vî gundî bûka vî gundî? Qîza vî gundî me jî bûka vî gundî me jî. Xatî çavê te şîn in ez mêze dikim gelo kê çûne? Dizekî dadî diya xwe erim bavê xwe erim ez kê erim. Ew jî çav şîn in. Erî. Xatî çend zarê te hene? Çend zarê te hene? Sisê. Sê zarê te hene. Ge dora te ne çûne cî? Na na tune keçika evlenmiş bûne a di keçik gedekê. Yedekî te hê? Jina wî xanima wî. Xatî ez dinêrim tu morî moncixa pir hez dikî ha. Bejna te jî dikin. Xatiya min e xas. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm xatiya Tewrat. Xatirê te mala te ava. Mala te jî ava xala razî olsun. Ser çavan re. Wele vî gundê ji to ye her kes halê xwe da, mala xwe da, şixulê xwe da. Her kes îşê xwe de genc ki qurbetiyê ne, yaşlî mane. Emir isa derbas. Emrê te xwe çend sal ye? Ez 73 doğumluyum me pêncemê 31 sal e vî gundî da me. Qîza golê me bûka vî gundî me. Tu golê hatî dinê? Qîza golê hatimê. Doğma vî me golê me. Îcar emir jî isa yê min ji pênc zarokê min hene. Dê evlî ne. Qîzeke min nîşanlî ye. Fetê min gi qurbetiyê ne. Bûkê min qurbetiyê ne. Ez êşê xwe ava pîra xwe ve viranê. Emrê me jî isa. Lê ev gundî de cînartî gelo heye cînartiyê hûn de? Cînarê me pir rind in. Ava cînarê me dev dora pir rind in. Cînarê me xwe rind in. Xwedê ji lê razî bin. Lê ev gunda zêdayî tê jin em diçine Zozanê. Tu jî diçî Zozanê? Zozanê me sekinîn da. Zozanê me durdurmiş bû em diçûn lê em berê diçûn Zozana. Em ava nê salê naçin Zozana. Ê em diçûn Zozana. Mixtarê me teze bû Zozanê me nêz in em da neçûn. Tu têrişê xuya dikî? Çito? Tarşê te heye çêlekê te heye? Erê çêlkê me hene. Lê çêlek Serhedî hinekî tînin çêlek gişkan navê wan hene. Navê çêlekê te jî heye? Navê çêlkê min jî hene. Ez dibêm çêlka bêş, çêlka maral dibêm, çêlka qereqiz dibêm, çêlka zozan dibêm. Dê hesabê min nava lê dikin kufet golik tî de lê dikin ne ya? Golik tî de lê dikin ne wisa? Erê em jî gava dinê çûne wê jorê malekî tewlê. Me nêrim min navê Havî gêdê xas da golikekî. Bravo. Ya me Golkê wê malbêtê min got navê wî dayne Emer. Bravo. Çêlka min jî doxim kir ya pişix îkî zanîn. Serê wan hema serê? Na serê yekî hebû yê yekî tune bû. Ayca wî spî danê çêlka min çêlka 15 milyar e. Wî spî ayca pêşiya we da nîv saetî pêşiya da danê qesabî. Heyf. Bira canê we xweş be, bira gencê min xweş bin, gencê nota we xweş bin. Wele Emer her kes malê xwe danê qe kes kesî navînê. Berî ji isan û gerî. Berî isan nîbûn berî em diçûn dihatin rind bû berî. Lê em hez dikin hinekî. Malê xwe da negişk. Alîkarî ha zibaretî vî gundî de hebû berî? Hebû berî hebû berî rind bû. Lê berê. Baş bû niha însanetî tune her kes malê xwe. Kes cîk de naçe. Gelo çima sabiye? Ê nizanim çima sabiye wellî. Lê xatî van gunda hine jin berê digot dê jin me tewn jî çêdikirin. Gelo te jî tewn çêkirine? Na min tewn çênekirine. Min tewn çênekiriye ez ya berê nînim. He tu çend sal î? Ez 50 Pênce? 56 im. He tu elê cîwan î xatî. Min biborîne. Min biborîne Natasha. Lê xatî gundê wê ciyê şûnawî ye rind e. Dibêjin zozan jî hene. Zozan berî hebûn. Zozan hebûn ha tune. Naçin. Naçine zozan. Dewar hindir de dewar çêre. Jî wê çem jî ber gundê we de heye. Çem hebû berî. Çêre ku baharê berî bê vira havînê. Çêre zêde ye. Gul gopik hene. Na na tune tune. Dewra berî tune. Erd jî nexweş Na na erdê berê tune erdê berê pir rind bû pir ew çiçek mîçeklî bû ema yê niha na gi gi reş e gi hêrgin gi radike milet. Lê xatî vira jinê vira gelo pincarê jî barê top dikin aş dikin top dikin. Tu ji xwe top dikî? Top dikin erê. Tu çi top dikî na yan pincara? Mendekê top dikin. Xêncî me dikî? Qemiyê top. Xêncî me dikî? Da tiştek top nakim. Tirşo? Tirşoyê top nakim ez. Wele. Pûngê? Pûngê jî wele vira tune em top nakin. Van dere pûng tune. Lê av av he? Av hene av hene. Pûng tune. Pûng tune. Ciyê ku dijin av he pûng jî heye. Pûng heye kanî hebin pûng jî heye. Lê şîlan? Şîlan jî wele. Şîlan jî tune. Tune vira. Na vira gundek pir. Tu ji xwe emrê te vî gundî de derbas bû? Emrê min vî gundî de derbas bû. Ez qîza vî gundî me bûka vî gundî me. Lê zarok te sirak tu zarok bûyî dîsa eynî isa bû an paşê guherî? Na na paşê. Zarokiya te da rind bû. Zarokiya da rind bû. Niha rind nîne. Roja dahata te ji tê bîra te xwend? He tê bîra min. Em hez dikin hinek tu besa wê rojê bikî gelo dahata te ça bû? Dahata Te re qutnî qumaş te çi xwe kirû? Qutnî qumaş tole xeylî avtûne ser min tişt nebû. Ê xeylî daha baş nîne? Baş bû xeylî baş e. Nika nerin biya. Nika niha xwe gite. Çend roja berdewam kir? Du roja. Du roja, du şeva dahata te berdewam kir. Ha tiştek ba. Xweş çend salê te ne? Zarokê te çend hal? Zarokê me pênc. Gi dora te ne an çûne? Na na gi çûne ma gedek tenê maye. Çar qîz bûn gedek bû. Ha gedek bû qîz çûne gede maye ne wisa. Gede cera ne zewciye eskerî kiriye ne zewcî. Te herî ne zewcandî. Ide wele emrê me jî gi bevê derbas bû. Gi bi çîlê derbas bû. Gelo çima wisa bû? Ê de berê jî wisa bû da. Berê wisa bû. Tu emrê te xwe çend salî ye? Ez xwe pêra min heştê kiriye. Maşallah ji te re. Ez mezin im, çûçik nînim. Maşallah ji te re. Tu wisa nayê xuya. Lê xatî em hez dikin hinekî behsê me re behsa gundê Hec Elî ke. Gundekî berê çan û dawetê wan ça dibû. Gundê berê miletê berê hevda hez dikir, dihatin, diçûn, dawetê wan mêhava dewan dikirin. Ka niha çi heye? Niha şerm heya jî tune daycin. Hatî berê dayata de delme enterî xwe dikirin. Herê. Yê te xwe jî hebû. Ya min xwe jî hebû, kofiya min tune bû. Kofî tune bû? Na, boyî de min xwe dikir. Yê apûrgelî te xwe dikir. He, min apûrgelî xwe dikir. Miletê berê rind bû, rindî ne. Te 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 berê te got berê de daet rojava diçû lê daeta te xwe. Xelkê min mêhava dikir, mêhava. Ça mêhava diwûya? Dayê dawasiyar dihatin ser çekê wan qilêr dibûn, carken diçûn mala xwe dişûştin, carken dihatin dawetê. Wisa def lê diketî. Yî niha çi ye, yî niha xwe re. Lê daeta te xwe jî. Qaço maço kanê. Qaço maçok çi ne? Yanî daha mîna berê nînin. Hema zûzika. Rojê de diqedînin. Şerm tunin, tişt tunin. Lê xetî daweta te xwe jî tê heşê te. Daweta min tune ez reviya me. Xatî dilê te ket û xalo. Herê derê min ketibî ez pê re hatim. Hema te rind kiriye. Kurê bavê me bû jî. Ê te rind kiriye. Ya xin bû jî ez serê hatim. Lê te heşê te te ça xeber dayê. Dêja çav kim, dêja dilê me hev. Xebera wî lê çê Dilê me hev dida û me hev di ev dikir axirî. Ha hûn ça revin hûn ez pê ve revîn. Em berê jî telefon tune bûn, tişt tune bûn. Te telefon tune bû ya. Te ça xeber dayê. Hev de hez dikir. Wisa bû. Roja ku roja ku hûn revîn te ça xeber dayê te got werin birevîn. Dayê mal da merî hebûn ew ê min kirin ez derketim. Xebera ha. Ez derketim. Bavê min jî mal da tune bû. Binge binge çitî kirin wana? Aha. Çûm da. Hespê ve hûn revî. Erê. Hespê siyar bûyî. Hespê siyar. Mesna masa me destê hev digirt em çûn. Nêzîk bû malê we? Malê me jî nêzîk bûn. Avira mala min e, mala bavê min jî ya wê jorê ye. Nêz e. Paşê hûn hev hatin? Erê hev de hatin, hatin. Erê hev de hatin. Çend zarê te hene? Ha? Çend zarê te hene? Zarê min şeş heb hene, pênc jî mirinê. Pênc jî çûne ber rehma Xwedê. Xwedê rehma xwe. Niha di da tînin da dibê temam bes e. Em nikarin. Lê me çi to xay dikir? Ew ji dewra niha bi berê ve ji yek nebû. Dewra berê sabûnê hesret bûn. Lê xatî jintiyê te jî hebûn? Jintiya min jî heye awayê birayê çûye Qersê îro tune. Navbera te jintiya te çand e? Rind e wele baş e. Rind e. Hûn carna hûn carna şera çê nakin? No no em şera nakin. Şerê çi? Gelo gelo jintiya te te diwere yoxsa tu wê? Re ez êrsim wan re pev diçim. Qêmîşî te nakin te re tiştek newiş. Ez wan re pev diçim diçim. Dengê xwe nakin ema diçim. No no. Demek jintiye baş e ha. Bika jintiye ye. Do pêşiya min da digerînê. Ê hema tu rind kî cana ku tu hêsra te. Riya ki rê be ez dibêjim. Tu riya dûz do jî wan. Ez riya yanlış merî re nabêjim na wele nabêjim. Ez jî bawer im tu riya şaşî nawêjî wan. İnşallah inşallah inşallah. Lê der cînar ez ez bawer im ki te hez dikin ha. Xwedê ji wan hez ke. Ew min hez dike Xwedê ji wan hez ke. Lê xatê Xelkê kî derê ne? Em jî yê van der dora ne ha dûr nîn. Kî derê ne? Ez jî yê vira me. Yê Qertê ne? Dibe. Xatê lê hinekî behsa ez hez dikim an hatiye gund gundê Hecî Elî gundekî çan e? Wele gundê Hecî Elî gundekî rind e. Rind e rind e. Cînar ne rind in, hev di re rind in. Berê zibaretî jî tê de heye. Zibaretî vî gundî de heye. Weko şixulekî merî pê nikaribe eyarekî bavêjê, orxanekî bidrû. Merî dikare here cînarekî. Dikin, dikin, no, no dikin. Cînar yalî hev de dikin. Hev de dikin erî. Mîna malekî ne. Evan cînarê dora me, vana, abûkê min, mîna malekî ne. Tu ji xwe orxana ji didrûyî gelo davêjî? Navêjim ez. Hema tu jina keyfê yî ha. Wele ez navêjim ê. Ha bûkê me ecî. Lê berê de berê de ku orxana xwe te dişûşt kê ji te re davêjî? Cînara dikir. Ev cînarê berê rind bû rind. Jintiya ya. Wa jî gi dikin gi xwe re xwe re dikin. Wele dikin. Tiştekî baş. Da bes nîne xeberê me. Erê bes e da. Xezalê yenî yenî delalê yenî can Çû Qersê dukan vekir delalê yenî can Çû Qersê dukan vekir delalê yenî can Bazara şera te kir delalê yenî can Çû Qersê dukan vekir delalê yenî can Xezalê yenî yenî delalê.